Bira gelek bêjin ser mesela Peter Gurgîsî. Erê baş e dê Peter zivrît an ne? Wekî min berî heyvekê gotî, pêşbîniya min e Peter Gurgîs dê zivrî teyona Duhokê ve. Pêşbîniya min e yanî ez ez wisa hazir dim. Belê tiştekê mastirê hey û gelek cumhurê yana Duhokê vî tiştî nizanît. Belê were li vêrê ez dê bi we bêjim piçek dê vîdyo dirêj bît. Belê guhdariya vîdyoyê bike heta dûmayîkê da ez tewzîha babetî bo te bêjim. Mesela Peter Gurgîsî digel yana Duhokê 70 sadê ye zivrîna wî û 30 sadê jî ku dibêjin çûna wî ye bo yana Kurdî. Berê li vêrê bêjime we boçî yana Duhok yarîzanek li cihê Peter Gurgîsî neyîne. Ev elamet îstîfam e û ev e xaleka geleko mezin e ku em hizir keyn ku Peter Gurgîz dubare dê zivrîte yana Duhokê be. Ev e bo min pitir bariyê çêket ku Peter Gurgîz dê şêt zivrîte yana Duhokê gel dê squatê yanî bariya hebê dê tiştekê gele gelek mezin bî tiştekê gele gelek neyê bo ev pêkirî bî. Bariya min e Peter Gurgîz dê zivrî te ya min. Belê bêr bijme pêşbîniya min e û 70 sadê jî Peter Gurgîz dê zivrî te ya na Duhokê ve. Bes yarîzanek nû ket ser hêlê ye. Yarîzanekî li Ewropa yariyê diket canahekî çep be gelekê baş e. Heke hat û ew yarîzan hat. Heger hat û ew yarîzana hat, dê hatina Peter Gurgîsî gelekên tir lê. Rastî jî bo bêjim. Ew jî qualitiyê gelekê baş e, emrî emrekê biçîk e. Berê li vêrê dibêjim pêşbîniya min e Peter Gurgîs dê zivrî te yana Duhokê be. Peter Gurgîs dê zivrî te yana Duhokê be. Û îşila em Peter Gurgîsî dirêsê yana Duhokê bînî di vê squatê ve, vî midaribî ve dê tiştekê gelek cantir bît. Peter Gurgîs herê dilê me de û di her dilê me de bît û yarîzanekeş hejî va gotina ye rastî jî. Hejî va gotina ye ne em pif deyn ku yarîzanek ne ne hejî va gotina ye. Û hîvî ye hink wê wê axifina min de gotî ku Dûg ew yarîzanê cihê wî neîne. Bila kes nebêjî dubare Hadî Salih û Safa. Ê efû Mewas. Mewas wêrê naket. Mewas îllo yarî midarib mecbûr ket wêrê yariyê biket. Berê li vêrê dibêjim ez gelekî geşbînim Peter Gurgîs dê zivrî te yana Duhokê ve û berî heyvekê û heyv û nîva ye min ev axifine gotî û îşilla bişit dubare wî mistewê sala dî teqdîm ket û rêz û silav hîvî min tiştekî gelek bi cî gihand bî te da pîçekên mirtah bin.